Bazarê berhemê karê destê jinan e li Mosilê ku berhemên xwe nimayîş dikin û difiroşin. Bi rêjeka berçav xelk qesta vî bazarî dikin ji ber ku bi kuwalitiyeka baş dihêne çêkirin û bihayekê guncay dihêne firotin. Ew jinên beşdarbûy ji gelek tex û çîna pêkhatî ne, beşek bîjin in û beşek qurbaniyên şerî ne û Ewên din taze vegeriyayne ser cih û warên xwe. شاركنا اليوم ببازار التراث الموصلي بدعم منظمة قمم. Em beşdar bûn bazarê keltûrê Mosilê harîkariya rêkxirawa USAID ev bazara çendîn pîşeya bi xwe vedigirît wekû xwarinên kevin û karê destî û bîze û karên sifrî. بالنساء اللي مشاركات بالبازار هم من فئة. Ew jinên beşdar bûy beşek bîjin in û beşek ew ên ji awarebûnê vegeriyayn û zorbey berhemên wan yên destî ne. Helbet ev bazare ji layê rêkxirawa USAID ya Emrîkî ve harîkariya madî bo tête kirin da ku derfetên karî bo jinan dabîn ken û di heman dem de ruheka taze bidene filklor û keltorê Mosilê. هذا المشروع يتنفذ من قبل منظمة قمة الرافدين بتمويل من. Ev proje ji layê rêkxirawa USAID ve harîkariyê dikin ji bo zîndîkirina keltorê Mosilê. Evî bazarî de 20 jina beşdarî kiriye. Beşek xwedan pêdiviyên taybet in û beşek jî ew ên vegeriyayne nav komelgehê de. Bazarê berhemê jinan mawê çendîn roja ye wê li mala filklorî li Mosila kevin dihête vekirin û berhemên evan jina tê de nimayîş kirîne da ku zêdetir rolê jinê di nava civakî de hebîtin û karên destkird bin birnebin di nava komelgeha Mosilê de. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.